Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîsselatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 34. Di behsa ku Pîrek wexta ku îtaeta mêrê xwe neke, îtaeya zilamê xwe neke, serî li ber rake, mezinatiya zilama di malê de li xwe qebûl neke, rêveberî û yûnetima zilam mêrê xwe di malê de li ser xwe qebûl neke, îtaet û teslîmiyetê ji emr û nehiyê wî meşrû re wextê ku neke ka wê çawa pê re were muamelekirin û di malê de rêveber, şivan, yöneticî, serok û mezin kî ya? Wê çawa di gundekî de muxtarek lazim e, di bajarekî de, di şirketekê de, di dewletekê de qaymeqamek, waliyek, midûrek, patronek lazim e. Eynî wilo divê ku di malbatê de jî serokek hebe, şivanekî ser serê pîrekê û zaroka divê ku hebe. Allah Teala ew wezîfa mezinatiyê ew jî daye destê zilam. Mana wê ne ew e ku êdî zilam serokê malê ya wê zulmê û tadayiyê li pîreka xwe bike. Na, mana wê ne ev e. Û mana wê ne ew e jî ku yanî zilam serok e, yanî zilam ji pîrekê çêtir e, qenctir e. Na. Li cem Allah Teala ê herî qenc ê ku bêtir teqwadar bê. Kî bêtir teqwayiya Allah Teala bike, emr û fermanê Allah Teala bêne cih, qanûn û nîzamê Allah Teala bêne cih, Tişta ferz pêk bênê û tiştê heram û qedexe xwe jê dûr bike, teqwayiyê bike ê herî qenc û bi qîmet li cem Allah Teala ew e çi zilam bê çi pîrek bê. Lê belê divê ku di malê de serokek hebe. Allah Teala ev serokatî daye zilam. Weke di mektebekê de 40 50 heb mielim hebin. Dewlet di wê mektebê de yekî tenê Dike midûr ser serê wa mielmê dinê. Mana wê nawe ku êdî ew mielm ji wa êdî çêtir a. Yanî divê ku ser serê wî 40 50 heb mielmê ku di mektebê de ya, ya û divê ku midûrek hebe. Di wê şirketê de, di wê daîrê de divê ku midûrek hebe. Mana wê nawe ku êdî midûr ji wa qesa çêtir a. Yanî ew ê emir bike filan tiştî bikin, filan tiştî nekin, bê zina wî, bê xebera wî tiştek bê û newê kirin. Haydî di malê de jî serokatî Allah Teala daye destê mêr. Allah Teala sûretê Nîsa ayet sih û çara da. Dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Dibê er-rîcalu heçî zilam zilam qewwamûne rêveber in, serdest in, şivan in, mezin û serok in elen nîsaî li ser pîreka. Yanî ew ê guhdarê wa bin, wa bi edeb û terbiye bikin, ew ê bi destê wa bigirin, gu nehêlin baskê heramî û guneha ve herin. Guhdarê îşê wa bin. Bi sebeb çi? Bîma fazzalallahu ba'dhum ala ba'zin. Bi sebeb ku Allah Teala hinek ser hinare girtina tişne ku dane zilam nedane pîrekê, tişne ku dane pîrekê nedane zilam. Û bi sebeb vê jî, we bîma enfeqû, û bi sebeb ku zilam malê xwe mecbûr e xerc bike li pîrekê. Allah Teala gotiye tu guhdarê vê malê yî, tu guhdarê pîreka xwe yî. Tu mecbûr î weke ku bê şivan guhdarê pezê xwe ya, divê ku tu jî guhdarê pîrekê bê. Xwarina wê, cilê wê, vexwarina wê, sekna wê, xaniyê wê stû te de ya. Ê wekî ku evana stû te de ne, tê guhdarê wê bê. Wa bîma enfeqû min emwalihim ji malê xwe li wa xerc dikin. Naxwe fessalîhatû pîrekê salih qanîtatûn ewana ji zilamê xwe re îtaatkar in, hafîzatûn lil xeybî wextê ku zilamê wan ne hazir jî bê guhdarê namûsa xwe ne û guhdarê mala mêrê xwe ne weke nobedarekî wî malî îsraf nakin, wî malî Nadine kesê ku ne bi dilê mêrê wa bê. Bi sebeb çi? Bîma hefîzallahu bi sebeb ku Allah Teala wan muhafaze kiriye yanî gotiya ev wesiyet û emr û ferman wa kiriya hûn ê îtaetê ji mêrê xwe re bikin û hûn ê namûsa xwe, dawa xwe, kirasê xwe hûn ê biparêzin, muhafaze bikin û hûn ê guhdarê mala mêrê xwe û zaroka bin. Naxwe pîrek du qism in. Pîrekê ku îtaatkar in ji zilamê xwe re û pîrekê ku ne îtaatkar in, serî li ber mêrê xwe dirakin. Ew jî dawa mezinatiyê kê dikin. Yanî mezinatî çênabe ku di malê de du mezin, du serok hebin. Ya ma di mektebekê de du midûr hene. 40 50 heb mielmê wê mektebê, her mielmek bi serê xwe got bê ez jî midûr im, hûn ê werin tişta ji min bipirsin esil ez im ma çêdibe dewlet wê yetkiyê wî heqî nadê hemû mielma. Dê desteyekî tenê di daîreke dewletê de, di şirketekê de midûrtiyê nadê hemû kesî. Midûrê wê şirketê yekî tenê, midûrê wê qistexanê tê dibê baş tabîb, tabîbê sereka. Ya û hemû textor çênabê ku di wê qistexanê de bê em ê midûrtiyê kin. Baş tabîbê wê qistexanê, wê fakultê yekî tenê ye. Di wê mektebekê de, di wê fakultê de, di wê unîversîteyê de dekanek heye. Çênabê du dekan, sê dekan hebin. Êdî pîreka ku îtaetê ji mêrê xwe re neke, zilam dît ku vaya îtaetê nake, wê çawa bê? Dibê wellatî texafûne nuşûzehunne ew pîrekê ku hûn ditirsin ku wê serî li ber we rakin. Yanî wilo nîşan xuya kir mêrik tê anî der ku vaya pîrek Biya mêrê xwe nake, serî li ber radike, dê ma tu kî, ez te nas nakim, esil ez im. Feîzûhunne vayê wilo waaz û şîreta li wa bikin. Wa bitirsênin ji Allah Teala. Bê ji Xwedê bitirse. Allah Teala emrê te kiriye ku tu ji mêrê xwe re qenc bê. Îtaetkar bê. Got mêrê te got bê filan tiştî neke neke. Neçe filan deverê neçe filan deverê. Wextê got vê waaz û şîretê jî feyde nekir, wehcirûhunne fil mezaci'î. Di razandinê de di doşekê de wê bi tenê bihêlin. Yanî di berê wê de nerazin. Here roja dora wê pîrekê bê jî neçe di berê wê de neraza, here cem pîreka dinê li cem wê raza. Wextê ku vêya jî feyde nekir, wezrîbûhunna li wan bixin. Lê belê lêdaneke ku wan nêêşênê, ne lêdaneke wilo ku deverna şîn û reş bike, deverna bişkênê, ji xwe li ser rûyê wê ji binî lê nayê xistin. Hûn ê wekî dî mesela bi şivikê, bi xewliyekê, bi melkesekî, yan tiştekî wilo sivik. Ne ku wilo tê bi kopala û bi dara terpa rep û pehîna û bi kulma çênabê. Fe în ata'nekum eger van pîrekê we îtaa we kirin tişta ku te got bike kir tişta ku te got neke nekir fela tebğu aleyhinne sebîlen neçin Ti rêk ke ku hûn hinceta lê çêkê û bezê lê xim nekin. Înnallaha kane aliyyen kebîra, Allah Teala î bilind a, mezin a û bi ser her kesî meztir a. Fehzerûhû ji ezabê Allah Teala xwe biparêzin, muhafaza bikin. Heger hûn zulm û tahdayiyê hûn li wa pîreka bikin, wê Allah Teala we ceza bike. Ev heta niha ku pîrek bi tenê serî li ber mêrê xwe rake. Îtaata mêrê xwe neke, Allah Teala receta wê, formula wê da. Got ewil şîret, waaz. Şîreta feyde nekir, neçe li berê wê de neraza. Ew jî feyde nekir, tê lêdanekê lêkê. Lêdaneke ne bi şidde. Lê vê neqlê goyîdî zilam û jin û mêr her du bi hev yanî li hev nekirin, ji bixeyîdîn. Ve în xiftum şîqaqa beynîhuma eger hûn zanibin yanî hûn tirsiyan we fêm kir govaye di navbera jin û mêr de muxalefet çêbûye êdî pev nakin. Feb'esû bişênine bal wî jin û mêrî ve hekemen min ehlîhî hekemekî ji ehlê zilam û hekemen min ehlîha zilamekî ji malbata zilam yekî ji malbata pîrekê bikine hekem bila ne xerîb bin bila ê go ji malbatê bin û go bi wa zanibin sirrê wa ji kesî re nebêjin da rehet karibin sirrê xwe ji wa re bêjin. Hekemekî ji malbata mêrik û hekemekî ji malbata jinikê bişêne cem wana. În yorîda islahen, heger ku ev her du hekem bi rastî jî bixwazin wa lev bênin, yuweffîqillahu beynehuma, wê Allah Teala tewfîqê têxê navbera jin û mêr de. Înnallaha kane elîmen xebîr, Allah Teala bi hemû tiştî dizanê û Allah Teala bi tiştê batinî jî dizanê. Belê. Naxwa ev qanûneke kaînatê ye. Qanûna kaînatê Belê. Gelê temaşevan em ê li vê derê weşana xwe ya zindî em ê bi dawî bikin mêrên xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.